Li Derya Egeyî, Karasada bin avbûna belemên koçberan berdewam e. Li navçe Erce Abatê ser bi bajara Çanakkale Tirkiye ku di salên dawî de bûye rawestgeha penaberan, belemeke koçberan bin av bû û heta niha 7 jê zarok termê 24 kesan hatiye derxistin. 4 koçber jî rizgar bûne. Li gor zanyariyên parêzgariya Çanakkaleyê, di belema bin avbûyî de ku dixwest biçe Yunanistanê 46 kes hebûn û hê ji 17 penaberan tu agahî nehatiye wergirtin. Ji bo dîtin û rizgarkirina 17 koçberan ji Stambol, Bursa, İzmit û tevahiya Çanakkaleyê 500 tîmên lêgerînê, 20 keştî, firokek û 2 helikopter bo deverê hatine şandin. Legerna koçberan hatta dîtina 17 kesin wenda de bidome. Şeniyên li navçe Erce Abatê dibêjin, bi salana navçe wan bûye rawestgeha koçberan û mirinên wiha jî zêde dibin. Nasıl geliyor bilmiyorum, aldatıyorlar bunları. Em jî nizanin penaber çawatên ve derê. Wan dixapînin û tînin Çanakkale. Û ji wan re dibêjin ev dere Stambol e. Penaberên ku li vê derê dimînin yan birên neyasayî berê xwe didin Yûnanê yan ji aliyê asayîşê ve tên girtin. Her wiha mafnasên ku bi salana rewşa penaberan dişopînin jî dibêjin, penaberên berê xwe dana Çanakkaleyê rastî kiryarên gelek kirêt tên û neçar berê xwe didin rêya mirinê. Şu geldiğimiz nokta itibariyle konuşuyorum. Ev bu salana em rauşa penaberin ten Çanakkaleyê dişopînin. Mıkabın rauşa wan gelek hırabe. Rasti destrejiye ten. Proje tene daneki huarın didin wan. Ava wan ya vakvarne nina. Û ji mafên tendurustiyê bêparin. Ber vê çendê hezaran penaberên ku li Çanakkaleyê navenda vegerandinê dimînin, rastî îşkenceyên girantên û neçar dibin berên xwe bidin rêyên mirinê. Aldığımız duyumlar, biz çünkü... Li gor daneyên fermiyên Rêveberiya Koçberiya Tirkiye, di sala 2022-an de 46,000, di sala 2023-an de jî 56,000 penaberan xwestiya li Derya Egey derbasî Avrupa bibin, lê hatine desteser kirin. Her wiha, li gor Rêveberiya Koçê ya Netewên Yekgirtî jî, di nava 5 salên borî de li Derya Ege û Derya Navarast 32,000 koçberan canê xwe ji dest dane ku 1,000 ji wan zarokin.